Di dema desthilatdariya PYD'ê li Efrînê çekên welatiyên Kurdên Çiyayê Kurmêc hatin moletkirin û her çekek bi nav û hejmar li navendên taybet bi çekan ve hatin tomarkirin. Dema PYD'ê Efrîn bi cih hişt û berê xwe da derdora Helebê, girtiyên siyasî û belgeyên bi navendên xwe yên taybet bi xwe re birin û tu belgeyên taybet bi PYD'ê li Efrînê nehiştin. Lê di vê dema dawiyê de grûpên çekdar li Efrînê bi cih û nav û nîşan û hejmara çekan û bi belge digirin ser malan û çekên welatiyên Kurd ji wan dixwazin. Jêderek taybet ji ARK'ê re da zanîn ku grûpên çekdar dema bi girtina ser malan bi mebesta standina çekan radibin, bi hejmar û nav û corên çekan dizanin ku di wan malan de heye û dema xwedî dibêje ku tu çek li cem wan tune ye, bersiva wan çekdaran ew e ku belgeyên wan ji cem PYD'ê ye û PYD'ê ji wan re gotiye. Ji ber ewlekarî û metirsiya ser welatiyên gundên rastî girtina ser malan hatine, ARK nexwest navê malbatên rastî bûyerê hatine eşkere bike. Jêdera taybet ji ARK'ê re tekez kir ku hemahengî navbera PYD û grûpên çekdar de derbarê belge û doseyên çekên welatiyan de heye. Ji ber ku dema bi karê girtina ser malan an ku mudahemetan radibin, hemû agahî û hûrguliyên çekan li cem wan hene. Efrîna Rojavayê Kurdistanê di bazareke erzan de tê de PYD û pkk, Tirkiye, rejîm û Rûsyê beşdar kirin hate firotin û kar ji bo guhertina demografiya wê û ji xistina ji kurdiya wê tê kirin û ne bi tenê dosaya çekan tê gumankirin ku hemahengî hebe lê belê rêgirî û nehiştina derbasbûna xelkê resen jî hemahengî heye ji ber ku ne PYD dihêle xelk vegerin û ne jî Tirkiye û grûpên çekdar rê didin xelk derbasî gundên xwe bibin û bi çi şêweyê be dixwazin rewşeke tevliheviyê li Efrînê dirust bikin.